Silav û rêz temaşevanê hêja di bernameyeke nû de bi helbestê nemir em dîsa li pêşberî we ne. Belê temaşevanê hêja weke hûn jî zanin di bernameya derbasbûyî de me ji dîwana Seyîd Eliyê Findikî me ji helbestekê me hinek xwendibû lê belê helbesta me xilas nebûbû. Em dixwazin îro ji cihê ku em man em helbesta xwe bixwînin û xilas bikin. Lê berî ku em helbestê bixwînin em dixwazin dîsa Seyîd Eliyê Findikî bi kurtî bi we bidine naskirin. Kerem kin em hev re guhdarî bikin. Seyîd Eliyê Findikî di sala 1892 ê mîladî de li Findika Botan hatiye dinyayê. Findik nehiya Dihê ya qeza Sêrtê ye. Seyîd Elî kurê Seyîd Silêman, kurê Seyîd Îbrahîm, kurê Seyîd Umer, kurê Mela Hesenê Xetîb e. Ev malbat bi rêya Şêx Ebdulqadirê Geylanî digihêje Îmamê Hesen. Seyîd Elî zaroktiya xwe li Findikê derbas kiriye. Pêşî li cem bavê xwe xwendiye. Piştre weke adetên zeman ji Findikê derketiye û çûye Harûnan. Piştre li gundê Bafê li cem Mele Îsmaîl, li Kercosê li cem Mele Necmedîn, li Bişêriyê li cem Mele Îbrahîmê Korikê xwendiye. Piştre Seyîd Elî çûye Ferqînê. Li mizgefta Behlûl Beg li cem Miftî Seyîd Ebdurehman û Mele Hesenê Kiçik û li cem Mele Yaqûb û Mela Hemîd heft sala xwendiye. Di van salan de dersa feqiyan daye. Dersa farisî li cem Hacî Fetahê Hezroyê xwendiye. Her wisa Seyîd Elî jî dersa wî ya ferayîzê dayê. Seyîd Elî îcaza xwe ji Seyîd Ebdurehman standiye. Piştî ku vegeriya Findikê, demekî li cem apê bavê xwe Şêx Hesenê Findikê xwendiye û îcazeyek ilmî ji wî jî standiye. Ev îcaza ku standiye ji hêla hikûmetê ve tehsîla mezin hatiye qebûlkirin û leşkerî nekiriye. Seyda muddedekî li Findikê melatiya gund kiriye, dersa feqiyan daye. Fetwayên Findikê û derdora wê wê demê tem li hêviya wî mane. Li ser teklîfa Şêx Ebdullah kurê Şêx Mihemed Nûriyê Dêrşewî Muddetekî li gundê Senatiyê ders daye feqiyan. Sala 1927 an de Şêx Seydayê Cizîrê ji bo dersdayînê wî dawetî cem xwe kiriye. Li ser dehlê ku gundê Şêx Seyda bû demeke dirêj ders daye zarokên mala Şêx Seyda û feqiyên wan. Li ser xwestina ehlê Cinibrê Şêx Seyda izna wî daye çûye Cinibrê. Cinibrê gundekî Cizîrê ye. Seyda 25 salan li Cinibrê maye, ders daye û bi fetwayan meşxûl bûye. Şêx Seyda hem îcaza îlmê hem jî îcaza xelîfetiyê daye Findikî. Findikî xelîfeyê Şêx Seyda ye. Şêx Îbrahîm Heqiyê Basret jî îcaza xelîfetiyê daye Findikî. Seyd Eliyê Findikî çawa ku alimekî mezin bû, wisa şaîr jî bû. Qesîdeyên wî di nava xelkê de gelekî bi qîmet in û gelekî jî belav bûne. Ev dîwana wî ya Zimanê wê gelekî hêsan e, her kes jê fêm dike. Bi piranî qesîdeyên wî şîret û we'z in. Zimanê wî gelekî şîrîn bû, gelek caran di sohbetê xwe de henek dikirin. Ji deveran xelk dihatin cem da ku dersekê ji bo teberûkê li bal wî bixwînin. Seyd Elî tu caran dilê kesî nedihişt. Her tim beşaş bû, sê kur û du keçê wî hebûn. Seyd Elî di sala 1967 mîladî de wefat kiriye. Li Cizîrê li cem tirba Şêx Seyda li taxa Qelê hatiye definkirin. Li ser tirba wî ev beyta wî ya meşhûr hatiye nivîsîn. Di dunyayê heçî rabê, feqîr û şêx û axa bê, ji ber mirinê xilas nabê di şerq û hem di xerbê de. Gelek berhemên Seyda hene, Mixabin bêyî dîwana wî ya ku Nûbiharê çap kiriye, berhemê wî yên din çap nebûne. Belê, temaşevanê hêja me bi hev re jiyana Seyîd Elî guhdarî kir. Em ê niha jî ji helbesta xwe dewam bikin. Weke ku hûn zanin di bernameya derbasbûyî de me helbesteke wî xwendibû lê belê xilas nebûbû. Em ê ji wê derê dewam bikin. Ez dixwazim helbestê careke dî ji serî bixwînim û dewam bikim înşellah. Dibê min çi dît û çi nedît di vî emrê xwe yê kin. Ez kerê qehr û xema herdem hicûma te li min. Ger belek winda bibit nêv alemê lê bigerin, bila bên cem vî feqîrî rast û rê serva dibin. Çi ku ez kelha bela me 100,000 hemd û sena, ji Xuda re ku quwet daye li nik min cih dibin. Em ketine wextekî xêr û xweşî bûye xela, lew xilasî bi selamet tê de zor e pir çetin. Temaşevanê hêja li vê derê jî melikek heye em karin bêjin di bernameya derbasbûyî de me sere qevistibû me nexwendibû me ji bîr kiribû ez dixwazim li vê derê li ser wê jî hinekî bisekinim ev em karin bêjin malikeke girîng e ji em karin bêjin Seyd Elê Findikî ji Melayê Cizîrî îktîbas kiriye ji hinek ji helbestên wî malikek standiye heta em karin bêjin nîv malik rêzek jê standiye. Gotiye der heqê ehlê zemên gotiye Şêxê Cizerî, Xalibe ehlê zemanî ma mela Ademî yin. Vî şeklî gotiye. Gotiye yanî melayê Cizîrî ji boy ehlê zemên wiha gotiye, gotiye gelo xalibe ehlê zemanî ma mela Ademî yin. Yanî gelo ji boy ehlê zemên ew qasî gilî û gazind kirine ku Çekî zêde giran jî em karin bêjin ştexilê gotiye ma însan in yanî ne weke însanan e. Ev qasî em bêjin giran ştexiliye ji bo însanê axir zeman. Em karin bêjin malik bi rastî ev e wî rêzek standiye em ê malikê hemî bixwînin. Gotiye xalibê ehlê zemanî ma mela ademî yên ve nemayîn ve nemayîn ji kerêtayî reş û gayê minî beş. Bê temaşe ja ez dixwazim dîsa bixwînim. Bi xalibê ehlê zemanî ma mela ademî yên ve nemayîn jê kerêtey reş û gayê minî beş. Belê em karin bêjin gelekî giran gotiye. Gotiye maqey ehlê zemên yê axirê zemên însan wî wextî maqey însan gotî heşa weke dê venemayîn ji kerêtey reş û gayê minî beş. Bi gotin heşa weke kerê Kerê reş û gayê beş gotiye ew qasî yanî xirab in. Heşa ji boy însanên axir zeman yê xirab ji boy wa ev em karin bêjin îfadeya giran ev îfadeya em karin bêjin weke heqaretê bi kar aniye. Melayê Cizîrî berê niha belkî bi nêzîkê 500 salî. Berê temaşevanê ja ez ê ji vê derê dîsa dewam bikim. Em ketine wextekî xêr û xweşî bûye xela lew xilasî bit selamet tê de zor e pir çetin. Derheqa ehlê zemên gotiye Şêxê Cizerî, Xalibe ehlê zemanî ma mela Ademî in. Em niyet nîne li ser dostitiya ehlê zemên. Pir ecêb û pir xerîb e rêz û resma ew dikin. Îro dost in ew ji hev re tu dibêjî can fida, roja paşî tu dinêrî erz û hala lev didin. Tu dinêrî ew kesê muteber û navû bideng. Xatirê qevdek ji pûşê bê kemal hev dikujin. Têne nik şêxû mela goya ku ew silhê bikin, halbukî kengî biya şêxû melayê xwe dikin. Tecribe gelkî me kiriye her me dîtiye wiha, lê belê paşe hiyêre gelkî ew poşman dibin. Belê temaşevan hêja, em li em ji vir mabûn, em ê dîsa ji vê derê dewam bikin. Ez dixwazim dîsa her du malikê dawî Ez careke dî bixwînim, bi rastî jî gelekî malikê xweş in. Berê temaşvanêja dibê tu dinêrî ew kesê muteber û navû bi deng. Xatirê qevdek ji pûşê bê kemal hev dikujin. Lê mixabin tu dibînê ku ew însanê muteber ku xelk îtîbar li wa dike, xelk qedr û qîmet didê wa, xelk wa mezin pêşdar dibînê ji xwe re, ji bo xatirê qevdek pûşê bê kemal. Yanî em bêjin geye hişk em jê re yê ziwa bûyî hişk bûyî em jê re dibêjin pûş. Ji bo xatirê em bêjin baqek pûş, baqek geya em bêjin ser xatirê mişkek ser tiştekî gelekî bêqîmet hev dikujin. Yanî ev tiştekî em bêjin gelekî xirab e ji bo însanê me ku belkî yanî dînê me sê tişt gotine ser ve her sê tişta însan dikarê belkî Em bêjin xwînê birjênê insana bikujê, yanî ew jî çi ne ser dînê xwe û em bêjin namûsa xwe û malê xwe. Yanî yek ku li vana em bêjin lê bimêne asê ku rihê te bistênê malê te an jî ji ser namûsê, insan dikarê belkî xwînê birjênê. Lê belê ser tiştkê piçûçik, ser tiştkê em bêjin gelekî bêqîmet, gelekî piçûçik mixabin insana xwîn rijandina, tiştê nebaş kirina li vê derê li ser vê rexneyê disekinê. Piştre dibê têne nik şêx û mela Goya ku ew silhê bikin, halbikî kengî biya şêx û melayê xwe dikin. Yanî ev jî rastî nexweşiyeke gelekî giran e ku em bêjin ev qedrê û qîmetê şêx û melayê êdî hindik bûye, di nav milet de kêm bûye, êdî xelk qedr nadê we. Lazim e ku însan em bêjin şêx û mela bi rastî jî şêxîtî û melatiya xwe bi heq bînne cih û milet jî li pey wa bê, em bêjin nuqteyê ku ew malûma ew pêşdarê em bêjin milet in, lazim e ku însan jî li pey wan bimeşê û em bêjin ji peyva wa, ji soza wa dernekevê. Yanî çawa wextê ku em bêjin li cihekî qanûn û nîzam tune bin, li wê derê her wextî gengeşî û em bêjin tevlîhevî heye. Ê em karin bêjin demeke dirêj jî di nav miletê Kurd de însanê alim, însanê mezin, însanê ku di aliyê ilm û fiqhê de gelekî pêş ketibûn we însana rêberiya milet dikirin. Wextê ku nexweşiyek, em bêjin daweyek, dozeke li cihekî derkete meydanê, ew însanê alim û mezin diçûn û silha wa dikirin. Em bêjin fesla wa dikirin, li hev tanîtin, deqene nexweşî û şer û qirên zêde pêş ve neçê. Lê belê dibê mixabin êdî yê ku têne şer'ê jî yê ku têne em bêjin şerîet jî êdî biya şêx û melaya nakin. Ev jî nexweşiyeke xirab e mixabin. Dibê tecribe gelkî me kiriye, me dîtiye her wiha, lê belê paşê hiyê re gelkî ew poşman dibin. Dibê dîsa ew însanê ku me gelek tecrûbe kiriye, ew ê ku em bêjin li dijî edaletê derkeve û edaletê qebûl neke, ew jî poşman dibin. Em misilman tev bira ne, her wekî gotî Xuda, heyf û ya zoxe ji me re ku em li hev rehmê nekin. Dibê em misilman tev bira ne. Misilman em tev bira ne, her wekî gotî Xuda, weke ku hûn zanin di Qur'ana Kerîm de ayet em bêjin eşkere ye, açiq e, dibêje, Innemel mu'minune ixwetun. Sedeqallahu lazîm. Îlâ axîr. Ev li vê derê dibê çi? Dibê Xwedê Xwedê Teala di ayeta xwe de gotiye muheqiq Misliman hemî bira ne. Yanî em bêjin li rengê wa, li irqê wa, li netewa li netewê wa nanerê tenê li misilmantiya wa dinerê. Yanî ew însanê ku kelîma şehadê şehadetê anît û em bêjin li gor riknê îslam û îmanê bimeşê ew însan Misilman tê qebûlkirin û hemî li ku derê jî bin birayê hevdû ne lê belê mixabin gelek însan li gorî vê ayetê nameşin ev jî dîsa xeletiyeke misilmanan ew kesê ku em dibêjin misilman in xeletiyeke wan e naxwe di heqîqetê de bi rastî jî yê ku misilman bin hemî bira ne em vê jî di dema pêxember eleyhîsselatu weselam de dibînin ku Selmanê Farisî yekî Îranî bû û yê Ereb hebûn û em bêjin ji hinek qewmê dî jî li cem pêxemberê me hebûn eleyhîsselatu weselam. Li gor rîwayetne em em vêna qet'î nizanin ku dibêjin hinek ji gelê Kurd jî li cem pêxember hebûn eleyhîsselatu weselam lê em niha bi rengekî qet'î vê nizanin û bi rastî jî pêxember eleyhîsselatu weselam ferq nedixiste nav bera tuweka de jî. Yanî ti cara Ereb ser wan qewmê dî re negirtine. Lê belê mixabin di dema me de ew piçekî insana xira kiriye mixabin. Ew jî dibe heyf û ya zoxe ji me re ku em li hev rehmê nekin. Yanî dibe heyfa em bêjin ya zixa gelekî mixabin ku îro misilman li hevdu rehmê nakin. Ev dubendî û girotî ya ku em lê aşiq in, heq ew e vê bend û kînê em bi şeytên re bikin. Belê temaşevan hêja, dibê ev dubendî û girotiya ku em lê aşiq in. Dibê mixabin em li dubendiyê û li girotiyê em bêjin li çi li zikêşiyê an jî li çavnebariyê em aşiq bûne. Êdî em hevdu hezm nakin, em hevdu qebûl nakin, pêşveçûna birayê xwe em jê aciz dibin. Lazim e ku em bi xweşî û qenciya birayê xwe yê misilman keyfxweş bibin. Lê mixabin bi îro em em ji ber vê yekê aciz dibin. Yanî em hevdu re dubendiyê dikin û navbera me de gir heye, rik heye. Bi em lê aşiq bûne li vê. Dibê bi rastî heq e, heq ew e vê bend û kînê em bi şeytên re bikin. Yanî em vê dijminahiyê em bi şeytên re bikin em ê serfiraz bin. Lê wextê ku em bi dostê xwe re, em bi birayê xwe yê misilman re vê dubendiyê, vê kînê, vê rikê bi birayê xwe re bikin ji me re zerar e. Lazim e em vê bi şeytên re bikin. Lewra şeytan dijminê însanan yê ezelî ye belkî yê em bêjin destpêkê yê pêşî ye. Lazim e bi şeytên re em rik û dubendiyê bikin. Min bi xwe ji destê ewan dîtiye pir cewr û cefa. Mehkema kubra heye, em dê li wê mehkeme bin. Belê temaşevan hêja, dê min min bi xwe ji destê ewan dîtiye pir cewr û cefa. Dibê ji destê wan kesê wilo, mixabin li ji boy kesê halo ji destê kesê halo, min gelekî cewr û cefa dîtiye, min ji destê wan gelekî kişandiye. Mehkema kubra heye, Mehkema Kubra jî ew mehkemeya ku Xwedê Teala di axîretê de deynê û însana hemiye lê mehkeme bike ew Mehkema Kubra ye. Mehkema Kubra heye em dê li wê mehkeme bin. Li wê derê em hemî wê werin mehkemekirin. Li wê derê her kesekî wê heqê xwe wê bistîne înşellah. Ya mi dî nayê beyan ger ew bi sed cildê kitab her Xuda zanê çiqewmî em jî her dem xef dikin. Belê temaşevan hêja dibê ya mi dî ye ya mi dî nayê beyan. Ger ew bi 100 cildê kitab bê tişta ku min dîtiye û bi serê min de hatiye belkî bi 100 cildê kitab jî ez nikaribim îfade bikim ew qasî gelekin ew qasî zehfin zêde ne. Her Xuda zanê çi qewmî dibê Xudê Teala her tiştî dizanê. Yani çi qewmiye çi hatiye ku di Qur'anê de jî dibêje bi qasî zerreyekê jî xêr û guneh winda nabin hemî jî cizayê wa û heqê wa wê werê dayîn. Her Xuda zanê çi qewmî em jî her dem xef dikin. Lê belê însan ew tiştê ku Xwedê Teala baş dizanê her dem xef dike vetişêre. Destegîrê min ne fedl û rehmeta Xaliq bûya, bê şek û bê şubhe dê mehfû fena bûm ez ji bin. Berê temaşevanê ja dibê destegîrê min ne fedl û rehmeta Xaliq bûya. Dibê heke destegîrê min, alîkarê min, yê ku destê min digire ne fedl û rehmeta Xaliq bûya, rehmeta Xwedê Teala bûya, bê şek û bê şubhe dê mehfû fena bim ez ji bin. Belê temaşevanê ja em karin bêjin li vê derê mijareke girîng ji me re dibêje. Lewra em ji vê bawer dikin ku tu insan bi emelê xwe naçine cinetê, bi emelê xwe cinetê heq nakin. Yani ev ne belkî carna jê weke xeletiyekê em dizanin. Em dibêjin belkî em bi emelê xwe, bi kirinên xwe em cenetê heq dikin. Yani min ev qa nimêj kirim, ev qa rojî girtin, ez çûme hecê, ez çûme vir de min nan da feqîre, êdî min cinet heq kir, ez ê rast û rast çime cinetê. Ev piçekî xeletî ye, bi rastî belkî gelekî xeletî ye. Di nav me de carna em bêjin belkî fikreke wilo çêdibe, lê ya rastî ew e ku tu kes bi emelê xwe naçê cinetê. Yani belkî ku em emelê xwe em em bêjin em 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 bikişênin li di tereziyê de hemî emelê me têra çavê me yî vê dinyayê nake ku Xwedê Teala îro çav daye me ew qe emelê me belkî ne hêja ye tenê bi wî fera çavê me bi nûrha çavê me lê belê ew xeletiyek heye êdî însan çawa diçê cinetê piştî ku însan ji bo Xwedê Teala em bêjin Li gor emrê wî jiyana xwe derbas kir û rojî yê xwe girtin û nimêja xwe girt, min nimêja xwe kirin û ji rêya Xwedê Teala derneket. Êdî Xwedê Teala ji ber van tevgerê wî yên baş ku em bêjin di emrê ji emrê Xwedê derneketiye an jî hindik derketiye, Xwedê Teala rehma xwe lê dike û bi rehma û kerema xwe wî dixê cenneta xwe de. Naxwe ku em bêjin yanî tenê li gor emelê însanê dinyayî bê em cineta xwe heq nakin rastî. Yanî ku ji ber wê yekê mesela ez bêjim însanek çi qas îbadeta bike jî ku Xwedê Teala nexwazê dikarî bavêje cehenemê de û ew însan jî nikarê bibêje min ev qas emel min ev qas mêj û taet kirin çima tu min tavêjî cehenemê de? Yanî mafê ti kesî ji wê nîne. Êdî li vê derê jî Seyda em karin bêjin balê dikişêne ser vê, dibê destegîrê min min ne fedl û rehmeta Xaliq bûye. Yanê ku ne rehma Xwedê Teala, fezîleta Xwedê Teala destê me bigirê, bê şek û bê şubhe dê mehw û fena bim ez ji bim. Bi miheqeq ez jî mihw bibim, ez ê mehv bibim, ez ê fena bibim, ez ê îdam bibim ji ji binî de, ji bin, ji her alî ve. Ji ber wê yekê jî Em karin bêjin nav gelê me de miletê me çawa dibêjin nabêjin ya Rabbim weke me mere bike. Dibêjin ya Rabbim tu weke xwe bi mere bike. Yani ne weke me. An jî wextê ku bêdeayiyan nifre hineka dikin li carna pîrek axlebe bikar tînin dibê ya Rabbim tu weke wê pêre bike. Yani weke ku bê zerarê bidî de êdî di nav gel de wextê ji Xwedê Teala re dua dikin dibe ya Rebî tu bi rehm û kerema xwe te bi me re bike ne weke me. Belê dest dîsa ez dixwazim bixwînim vê beyta xweş. Destegîrê min ne fedl û rehmeta Xaliq bûye bê şek û bê şubhe dê mehb û fena bûm ez ji bin. Ey Elî sebrê bike tezkere nêzîke meref 100 emanet min li te bi hostayî xweş xelkê biçin. Belê temaşevanê ja dîsa li vê derê nasnavê xwe mexlesa xwe bikaraniye Malûme Seyîd Elî carna di serê helbestê carna jî dawiya wê de carna jî belkî nîvî de mexlesa xwe bikar tîne. Dibe ey Elî sebrê bike sebir jî em bêjin hinek hedîsê Pêxember Elî Selam gotiye nîvê dîn sebr e sebir gelekî girîng e di dîn de em karin bêjin çeşîtê wê jî hene em naxwazin zêde nebikevin nav de. Dibe ey Elî sebrê bike tezkere nêzîk e. Yani tezkere çi ye? Em bêjin dawiya emre êdî yani Xwedê Teala insan avêtine ser wê erdê û wezîfeyek daye wa. Em bêjin ew wezîfe kengî ye? Ji Xwedêdanê, ji welidandinê heta mirinê ye. Piştî ku însan mir, êdî Xwedê Teala emanetê xwe jê distênê û tezkereya xwe ew însan distênê, êdî wezîfeya wî ya dinyayê xilas dibe. Li vê derê jî ji xwe re bi vî rengî gotiye, em karin bêjin bi rengekî edebî gotiye ku dawiya emrê min nêzîk bûye. Ey Elî sebrê bike, tezkere nêzîk e merev, yanî merev ji jê tu nikarê bazdê. Sed emanet min li te, dibê ez emanetê xwe bi sed carê emanet li te dikim ku bi hostayî xwe ji xelkê biçin. Dibê ji ji însanê ne baş û em bêjin xwe ji nav însane dûr bigire yan jî xwe ji dinyayê dûr bigire, zêde tê de neçe, zêde xwe neberde dinyayê de, deqene ku te axireta xwe ji bîr nekê û te em bêjin axireta xwe û ceneta xwe winda nekê. Êdî bi rastî em karin bêjin helbesteke gelekî xweş bû. Rehma Xwedê lê bê ji li Seyîd Elî Findikî jî weke hûn zanin nêzîkî 50 salî wa wefat kiriye. Ne zêde dûrî me ye. Li ser em karin bêjin dinyaya fanî û belkî li ser hinekî axretê jî ev helbesta xweş ji me re hiştiye. Niha li vê derê helbesta me xilas bû û bernameya me jî hate dawiyê. Belê temaşevan hêja heta bernameyeke dî bi helbesteke hê xweştir îşallah em ê dîsa bi hev re bin. Bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.